Em ê bitefînin. Ez ê daxuyaniya xwe ji bona Şivan bêjim birayê min. Daxuyaniya min ji bona Şivan, mamosta Şivan. Gelek spas ji bona wan rexnê te û gelek spas ji bona wan gotinê te. Lê belê heqê me te terefkî de xwar. Û ne ji niha jî de te heqê me xwar. Dema strana kirîbê de te heqê me xwar. Lê li wê derê dîsa tu li xwe vegerehayî, te rabû strana Derwêşê Evdî got, Em ê tiştê kevin veşêrin û tiştê kevin em dernaxin û em naxwazin nû bikin, ev tiştê di nava me de çêbê. Rast e gelek cara te dev avêtiye mîr û wezîr û gizîrê me, xebera te ya. Em nikarin derewa li xwe bikin û derewa li navê Tawisî Melik bikin. Mîrê me û mezinê me û serkirdê me gelek ticaret bi navê me li ser pişta me û li ser xwîna me kirine. Em vî tiştî jî fêm dikin. Gelka em firotine û gelka em kirîne û gelka jî xwîna me bi erzanî daye. Em vî tiştî jî fêm dikin. Ev jî xebera te ye ser sera û ser çava. Lê wexta tu werê tu bêjê miletê Êzîdî miletkî faşist e, ji bona ku carkê me keçik kuşt. Heger em faşist carkê faşist bin, wek gotina ku miletê me fêm kirî em ê bêjin, belkî ew gotina te ne ji me tenê jî re bû, ji hemû Kurda re bû, bi taybetî ameten ji hemû Kurda re bû. Ser sera û ser çava ez ê li ser xwe hesab bikim te ji me re got. Heger em faşist bin ji bona keçikê me bi kevira kuşt, Salê bi hezara keç li Kurdistana me yan jî li welatê me yanî di nav Kurdê me yî bi go misilman bûna û xera bûna bi hezara keçik tên kuştin ê bi kevira û ê ne bi kevira û ê bi wehşiye tên kuştin. Me hêvî kir go te behsa van tişta jî bikira. Me hêvî kir go te behsa icramiyê misilmantiyê bikirina bê ma îslamê çi bi serê bav û kalê te de anîn heger tu bêjê Êzîdî Kurdê resen in. Me hêvî kir ku di çaxê fermanê de çilo niha tu rabûyî, te ji bona Rojava te qasê hozana gihand hev, ma gelo li Rojava 5000 keçikê me li eswaqe nexasa hatin firotin? Nehatin firotin mamosta, qurbana çavê te. Heger rast e tu hunermendkî Kurd î û tu me jî wek birayê xwe bînê û tu jî însankî Kurd î, heqe hingî jî tu rabûa ser xwe û te bidaya pêşiya qasê hozana û te ji milet re bigota û te rastiya dînê îslamê şanî xelkê û dinyayê û alemê bidaya, bê me îslametî ev hezar, 1400 sal çi bi serê miletê Kurd kiriya û bi taybetî li ser eslê te miletê Êzîdî. Tu bêjê te gelek tişt xwendina û te gelek Te Soqrat xwendiya, te Eflaton xwendiya, te nizanim çi xwendiya, te ev felsefe xwendina. Gelo rast e mamostekî wek te gihaya vê dereceyê ev 40-50 salî xizmetê ji miletê xwe re kê, got te wext ji xwe re nedît, got te hebikî felsefa bav û kalê xwe jî bixwînê. Got te felsefa ezdayiyetê bixwînê û tu bibînê bê ma ezdayiyeta rastî di kudê de ye û çilo ne ezdayiyeta rastî. Te nikarê ezdayiyeta rastî Tu muqarene bikê yan tu bi kuştina keçikê tu li wê derê bidê xwe kirin bi ino miletê Êzîdî faşist e. Miletê Êzîdî welatê ti kesî dagirker nekiriye. Miletê Êzîdî şerê ti miletî nekiriye. Miletê Êzîdî xiyanetî li axa xwe nekiriye. Li ser edet û teqalîd û çend û hunera wê axê ne. Heger miletê Êzîdî nebûa mana wê miletê Kurd jî nebû. Heger ezdayiyetî nebûa û zimanê ezdayî nebû, ev zimanê ku niha tu tê pêş texilê û te bi seda stiran te pê gotine, te bi wî zimanî jî te nikarîbû tu stiran kê bêjê û ew tembûra di nava destê te de ku tu lê dixê, ew tembûr jî ya me miletê ezdayî ya û ew tembûr esasê wê tembûrê ji serê çiyayê Şingalê ya. Mamoste hêviya me ji te bû di çaxê fermanê de û di piştî fermanê de. Gotib kêmasî carkê biçûwa nava wan êzîdiyê ku di muxeyemata de di dehokê de Golwa dera şepirze bûna te herê nav wan carkê ji wan jî re bistirînê. Hêviya me ji te bû ku tu konsertkê ji bona wan kesa çêkê, wan zaroka çêkê, wan keçikê ku dê û bavê wan hatîn kuştin û bi sala di destê DAIŞ de mayîn, tu ji wan re çêkê û tu arîkar bê bi wan keç û xorta re, bi wan zaroka re. Bi seda zarokê me ku niha sêwî mane, bi niha zarokê me bi seda bêdê û bêbav mane û birçî û tazî ne. Di destê Hikûmeta Eqlîmê Kurdistanê de ku Hikûmeta Eqlîmê Kurdistanê bi erkê xwe ve ranabê û Hikûmeta Eqlîmê Kurdistanê ku ew sersebeb bû ku ev ferman hat serê miletê Êzîdî û tê însankî gelkî danûstandina. Rêxistina te bi hikûmeta Eqlîmê Kurdistanê re heye, heqe te berî her kesî tu bikete nav wan te bigota heqê vî miletî çima we xwar. Ev kesê ku ji Şingalê reviyan û ji Şingalê baz dan û pêl şeref û keramet û namûsa Êzîdiya kirin û şeref û keramet û namûsa Êzîdiya û ew serê kwê ku Şingal Şingala min e heta ku xwîna min di Şingalê de nerijê di xîlala saetkê û du saeta de dev Şingalê berdan û mala me xera kirin di sedsalê 21ê de ji keçê me û jinê me li eswaqê nexasa bi destê wî dînî ew dînê ku niha bav û kalê te li serê û xwîşk û birayê te li serê hatine hatin firotin li eswaqê nexasa kêmasî te ew hikûmet rexne bikira mamosta. Hêviyê me ji halo meztir bûn. Ne tu werê ezdayiyetê û misilmantiyê bikî wek hev. Exlaqê me rast e degîş bûye. Rast e edetê me jî hatine degîşkirin. Rast e heta bi danûstandina me jî hatiye degîşkirin. Çilo însankî ku 100 salî û 200 salî li Ewropa bê yan 1000 salî li welatkî Ewropî bê, edet û teqalîdê bav û kalê xwe ê ji bîr bikê. Ê bibe wek Ewropiya. Em jî di nava misilmana de, di nava alema îslamî de em eyişî ne, tedêriya dînê îslamê li me bûye, tedêriya bahweriya bahweriya îslamê û şerîeta îslamê li me jî bûye, edet û teqalîdînî wan mixabin û sed mixabin ketine nav me jî. Şaşîtiyê me hene, ez nabê şaşîtiyê me nine mamosteyê hêja û delal. Lê belê heker Em şaşîtîk xwe bêjin bi hezara şaşîtiyê wan kurdê misilman hene. Şerê wan kurda bika li dijî wan kurda biştexila ew kurdê ku dan pêşiya Erdogan li dijî Efrînê, li dijî Kobanê. Şerê wan kurda bika li dijî wan kurda biştexila ew kurdê ku misilmantiya xwe li ser Kurdistana xwe re hesab dikin. Li dijî wan kurda biştexila ew kurdê ku Îslamê û navê Îslamê nadin ne bi kurd û ne bi Kurdistanê. Şerê wan kurda bika ew kurdê ku Bi erebî dibêjin Allahu Ekber û serê pêşmergê me û serê gerîlayê me jê dike mamosta. Miletê Êzîdî miletkî gelkî gelkî birîndar e û miletê Êzîdî miletkî gelkî bi êş û azar e vê kêlîkê. Ez hêvî kim ku ûn û ti xisûsen ti wek hunermendkî kurd ti bi erkê xwe ve rabê û ti li vî miletî xwedî derkevê. Ne tu rabê neqdê li wan bikê û tu birîna wan kûrtir bikê yan tu wan bi faşistiyê girê bidê mamosta. Qurbana çavê te. Ez bawer nakim ev exlaqê kurdewariyê jî bê. Heger em kurd in em birayê hev in, heta niha nanê me li Kurdistana te nayê xwarin. Gelek kurd hene ku ava me venaxwin. Gelek kurd hene ku me tekfîr dikin. Gelek şêx û melayê kurda hene bi navê îslama xwe, îslama sehrawiya erebî ku şerê me êzîdiya kin qetla me helal dikin. Gelek kurd hene ku heta niha dibêjin êzîdî kafir in. Ez hêvî kim tu li dijî wan jî biştexilî. Tu ji wan bêjî, heger şaşîtîk me hebe, ev hezar salî kurdê bi navê misilman serî heta binî şaşîtî ye. Ev hezar salî kurdê bi navê misilman xiyanet li axa xwe, welatê xwe û çanda xwe û hunera xwe kiriye. Ev kurdê bi navê misilman ku dewletê dagirker anîne ser axa min û te, axa min û te bi destê wan hatiye dagirkerkirin û li ser tebeqek zêrîn dane dijmin. Heger ne Kurda Tirkî ava kiribê, heger ne Kurda Sûrî ava kiribê, heger ne Kurda Iraq û Îran ava kiribê li dîrokê binêra û hingî tê zanibê bê ma ê faşist û ê xayîn û ê nexweş mirov û ê ku li ser xwîna me û te û şervanê me ticaretê dike û mala me heta niha xera ke ku heta niha em li bindest in û heta niha em tên kuştin û heta niha em rezîl in û em bêwelat in, here bi wan li ser wan lêkolîn bike bê me zenda wan heta bi ku derê ketiye nav xwîna miletê ew miletê ku tu bêjê kurdê resen in. Bav û kalê kurd e. Me bi milyona şehîd û cangorî li ser wê axê dana. Bi milyona me keç û xort tê xwe li ser wê axê xwîna wan hatine rijandin, keçê êzîdiya ku xwe serê lata diavêtin û digotin hol hola Tawisî Melek e, em dest em dest ji edet û teqalîdê xwe bernadin û em naçin ser edet û teqalîdê Sehrawiya û Ereba birayê me. Ne wel nexda li Êzîdiya bike. Êzîdî milyon kin. Kurdistan bi Êzîdiya ne ava bê û ne xera bê. Lê belê ew milyona mayî havênê Kurdistanê. Em bêtir rêzgirtinê ji we xwazin. Em bêtir biratîk rastî ji we xwazin. Em ne biratîk bi dev xwazin. Ne tim û dayim hûn werin bê wela werin em ê ji hev bizewicin. Kurdistan ne ser zewaca ma û îslamiya ma ye. Heta ku camî di Kurdistanê de hene, tu jî zanî û ez jî zanim bê me di şerîeta Îslamê de çi nivîsandiye. Heger Kurd misilman bimînin, nanê me di wê Kurdistanê de nina. Derew e. Ber ti kes nebêjê. Ber ti kes nebê Êzîdî û misilman bira ne. Em û misilman ti cara nabin birayê hev. 74 ferman got serê me de hatine bi destê Îslamê. Em ê çilo Îslamê efo bikin. Em ê çilo Îslamê ji bîr bikin. Em ê çilo vêqa kuştinê û vêqa talankirina got serê me de hatî em ê hê jî ji misilmankî kurdî xayîn re got hezar salî bi xwe ve û dê û bavê xwe ve xayîn ketî were ji min re bêjê bê em birayê hev in. Heta camî hene bahweriya min li Kurdistanê nayê birayê min. Heta şêx û melayê munafiq di nava Kurda de hene û miletê Kurd berdin hev û Êzîdiya tekfîr dikin û Êzîdiya heram dikin mamostê hêja û delal bahweriya min bi wê Kurdistanê nayê. Heta ku Êzîdî însanê tebeqa de hane di wê Kurdistana ku tu bêjê Kurdistan, Ne Kurdistan e jî ji ber ku pasaportek di berîka wan de na. Heta bi serokê wê Kurdistanê pasaportek erebî ya Iraqî di berîka wî de ya. Heta ku ev qat tişt hene bawer neke ku em nankî bi sitar bixwin. Biratiya bi derwînî ji min re ne lazim e. Ez biratiya kurdewariya rastî xwazim. Ez biratiya bi bi ezdayiyetî xwazim. Ez xwazim hûn vegerin ser edetê bav û kalê xwe. Hûn edet û teqalîdê xwe nas bikin. Heta niha şêx û melayê te yan şêx û melayê we eyda Newrozê eva ku bi hezarê sala em tev de dikin heram dikin, elenî heram dikin. Gelo çima yek ji we re nebû li dijî van ji teqalîk negot mamostê hêja û delal. Dîsa sipas ji bona wan gotinê te, gelek sipas ji bona wê vîdeoya te. Lê ez hêvî kim tu dîsa li wê vîdeoyê vegerê û tu mana xwe safî bikê Ta min ji hev de fêm bikin, em zanibin tu ne li dijî me ştexilî. Silav û rêz ji bona her êzîdîkî serbilind bi êzîdîtiya xwe. Exlaqê êzîdatiyê ne xeber in, ne gotin in, ne got jina xelkê bêjin û keça xelkê bêjin. Exlaqê ezdayiyetê, exlaqê wê axê ya awa got niha bêjinê Kurdistan. Kurdistan hatiye ketiye axa Êzîdxanê, ne Êzîdxan ketiye axa Kurdistanê. Berî ku navê Kurdistan bê navê Êzîdxan bû. Heta ku hûn Kurdistanê qebûl nekin, heta ku hûn Êzîdxanê qebûl nekin û ezdayiyetê qebûl nekin, bawer neke ku şêraniya Kurdistanê 100% bikeve dilê me. Ji ber ku divê hûn pêşî bibin ezdayî, miletê Xwedê. Heta ku hûn karibin bêjin me em birayê hev in. Û her êzîdîkî ku xeber dayî te, her êzîdîkî ku ştexalîk nebaş ji te re û ji xwişka Laliş re û heta ji xwişka Gulîstan jî re gotî, ez wek însankî êzîdî bi navê xwe ez lêborîna xwe ji her biraderkî xwazim û heta ji mamoste Şivan Perwer jî xwazim û ev ê got telefon dayî biraderê ji Kobanê biborin ji ji Dêrikê. Xemnakê em ê nav wê jî bikevin lêkolînê. Kî neheq bê heqê ji wî were standin. Û tu hunermendkî mezin î wek mezinatiya xwe bimîne mamosta. Û silav û rêz ji bona Êzîdxanê û hol hola Tawusî Meleka û silav û rêz Ji her gerîlakî re û ji her pêş pêşmergekî camê re silav û rêz ji her kurdikî welatparêz re her kurdkî go nan dayî me, av dayî me, her kurdkî go xwe bira ji me re dibînê lê ez hêvî kim biratî ke bi rastî û hol hola Tawusî Meleke û şeva we tev de bimînê xweş. Gelek spas.